Yekîtî, tevger û desteyên çandê yên li herêma Cizîrê û dîwana wêjeya helbestvan û nivîskarê Kurd Seydayê Cegerxwîn li Qamişlo bi bîr anîn. Helbestvanê Kurd Seydayê Cegerxwîn di 39emîn salvegera wefata xwe de li ser gora xwe ya li bajarê Qamişlo hat bi bîr anîn. Di merasîmê de li ser navê Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê axaftin hate kirin. Piştre peyama malbata helbestvan Seydayê Cegerxwîn hate xwendin. Di peyamê de hate destnîşankirin ku yekîtiya Kurdan armanca helbestvan Cegerxwîn a sereke bû. Her wiha helbestvan Gulal Kasanî û Beşîra Derwêş jî hin malik ji helbestên Seydayê Cegerxwîn xwendin. Di dawiyê de Desteya Çandê kulîlk danîn ser gora Seydayê Cegerxwîn. Lê belkî bi cesed va em li ser gornayê nake em hazir in. Xebatê ku di demê beriya 100 salê wî ew xebata kir di wan tengaya de û di wan rojê veşartî de û dewletê dewletên desthilatdar li ser wî û tirs û zindan û hepsê ku hebûn û û nefîkirina ku hebûn em jî li îro derfetê destê me de em azad in li îro li Rojavayê Kurdistanê em soz didin bi derfetên hê bêtir ku em jî binivîsînin di ku bi taybet îro di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de kar û xebat û berxwedana ku tê kirin em jî binivîsînin çîrokên û dîro a dîrokî gişî em jî di rûpelê xwe de binivîsînin. Îro bi hev re 39emîn salvegera helbestvanê nemir Cegerxwîn bi hev re bi bîr tînin. Ji ber ku Seydayê ê Cegerxwîn sembolek bû sembolên çanda a Kurd de. Seydayê ê Cegerxwîn di jiyana xwe de timî tekoşîn kiribû ji bona rakirina sîstema desthilatdar û timî jiyan tekoşîna xwe berdewam kiribû di riya pênûsa xwe de. Karîbû di riya helbestên xwe de dengê gelê Kurd bigîne dengê hemû gelên ê cîhanê û timî tim doza wî ew bû gelê Kurd bibin yek, yanî ji bo destxistina azadiyê û rakirina sitemkariyê, ji bo jiyaneke bi rûmet li ser xaka Kurdistanê. Ji ber wî jî timî digot ger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek.